Belê ew ê ku nikaribin bixwînin ji xwendinê bêpar dimînin. Sedem çi dibe bira bibe gelek caran aborî ye û ew ên ku êdî piştî 15 saliya xwe yan 18 saliya xwe nikarin karekî jî bibînin dixwazin demildest bizewicin. Lê şert û mercên zewacê jî gelekî giran bûne di van salên dawiyê de ji ber ku her tişt buha bûye. Temaşevanên hêja hem zêr hem jî amadekirina malekê dawet û temamê wan prosedûrên ku ji bo zewacekê pêwîst in. Hikûmeta Tirkiyê vê dawiyê biryarek wergirt piştgiriya wan gêncan bike. 150,000 lîreyê Tirkî wê bide wan bi deyn weke kredî ewana bê faîz piştî 48 mehan wê wî pereyî li hikûmetê vegerînin. Îca kî dikare serî lê bide û wî pereyî wergire weke deyn em ê niha yek bi yek xal bi xal li vê derê eşkere bikin. Di xala yekemîn de gotiye divê hemwelatiyê Tirkiyê be û li Tirkiyê jî bijî. Di xala duwemîn de di dema serlêdanê de temenê wan 18 heta 29 saliyê bin. Ango nebû be 30 sal divê 29 sal be hîna ji 18 saliyê û pê ve heta 29 saliyê keç û xort dikarin serî lê bidin. Xala sêyemîn mal û milk nebe ne şirîkê mal û milkekî be jî. Ev jî weke şertekî ye. Xala çaremîn gotiye dahata şeş mehên dawî ne zêdetirî du li ser siyê mûçeyê kêmane be. Xala pêncemîn herî kêm du meh herî zêde jî şeş mehan berî zewacê serî li vê alîkariyê bide. Xala şeşemîn divê beşdarî perwerde û şêwirmendiya berî zewacê bibe ku Wezareta Malbatê pêşkêş dike. Xala heftan piştî zewacê bi du salan jî divê tevlî perwerdeya wezaretê bibe. Xala heştan jî divê wan kesan tawan nekiribin, maddeyên hişbir bi kar neanîbin û nefrotibin jî. Xala nihan jî dibêje divê berê krediyek weke vê ji bo zewacê wernegirtibe.